Me anî cehnimê yaw davêjin na av agire naşewtin. Ez hînî germê bûm. Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm. Ha îş û karê vane ew e ku henek û tinazê xwe bi Allah Teala û bi ayetê wî bikin. Ew cehnema ku Allah Teala behsa ezabê wê û dijwariya wê dike, got bê pêketina wê bi kevir û bi însana ye, evane henek û tinazê xwe pê dikin. Dibê min tabêjine cehnemê wan naşewtim û ez bûme zebanî û ez wir de meaşê xwe distênim. Henek û tinazê xwe dikin û ew qasê wê dê jî goyê musliman in pê dikenin. Allah Teala di sûretê Tewba ayeta 65 û 66 de wiha dibêje, Heke tu ji va bipirsê çima hûn wilo dikin? Wê bê heyra wela me xwe noq dikir û em ji xwe re dileyîstin û keyf û şahiya xwe û şano û tiyatroyê xwe me çêdikirin. Ji wan re bêje ya Muhammed, ma bi Allah û ayet û Resûlê wî hûn henekê xwe dikin. Ma tiştek nema ku hûn keyf û şahiyê bikin ku hûn henek û tinazê xwe bi cehenemê bikin. Hûn henek û tinazê xwe bi Allah Teala û bi ayetê Allah Teala bikin. Uzrê xwe nexwazin. Hûn piştî îmanê re hûn bûne kafir. Meza Allah Teala ji vê re dibê kesê ku henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala bi cennet û cehenemê bike, bi şîar û sembolê Îslamê bike ew dibê kafir. Tewbe bikin, vegerin, dev ji vî sinetê xwe berdin û ayetên Allah Teala ji xwe re nekine tinazûnik û henek. Dêna xwe bidine van şano ewil tirka û ereba ev şano û tiyatro û ev rêzefîlm ew çêkirin. Di hemûa de heqaret û dijminayî bi Îslamê re dikirin. Henek û tinazê xwe bi şîar û sembolê Îslamê û bi ayetê Allah Teala dikin. Herî dawî kurmancê me jî bi çav wê pîsîtiya wa ketin got ka em jî em herin vê pîsîtiyê bikin ka hela Em ê çi bi dest bêxin? Qey ku wiha li kin û nê Kurdistanê ava bikin newno? Evan sanatçî û şerqîcî û stranbêj û dengbêj û hozan û hunermend û siyasetmedar û û yê weke vana sanatçî û bê fîlîme ku filîma çêdikin û şanoa û tiyatroa çêdikin hemû jî Henek û tinazê xwe bi Îslamê dikin. Hemû jî tiştê fehş û çepal pê ve ji cinsiyetê û mustehcentilikê pê ve ne ti tiştî diye. Û milet ji rê derketî heta li pey va diçê. Ew e însan ne ji rê derketî ne, ê weke wayê ji rê derketî li pey wa diçê. Allah Teala dibêjê kî van şair û dengbêj û stranbêja însanê ji rê derketî ne. Tiştê pûç û baradayî ji xwe re dikirin û difiroşin. A weke vana, ev tiyatro, ev şano, ev rêzefîlm, evane hemû dijî Îslamê ne. Yê ku di vana de bileyzê û li wa temaşe bikê û bi wa bikenê û bi wa kêfxweş bibê ew jî weke wa dibê kafir. Ew dibê qey ne tiştek ama wilo behsa cehenemê dikin. Nizanin cehenem çi ye. Ka hûn tê de bûnê şewitin an naşewitin.